Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê enekese. Workshopek li bajarê Cinefê yê Swîsra bi hevkariya rêxistina Banga Cinefê di neh û dehê vê heyvê de li dar xistin. Workshop li bargeha rêxistina Banga Cinefê li dar ket û têde babetên yasayî û siyasî di demên ceng û pevçûnan de hatin gotûpêş kirin. Her wiha bingehên sereke yên parastina sivîlan di dijbiriya çekdar de û derbasiya hêzên pêşmerge bi pêk anîna rahînanê li barê zagonên mirovane yên girêdayî rewşa li Sûriyê û Iraqê li gorî berpirsên enekesê ragihandin. Heman berpirsên got workshopê de beşdar bûn diyar kirin. Gowan li ser mijara parastina zarokan û qedexekirina tundiya zayendî li dijî jinan te kes kirin. Li gel li hin mijarên din weke qedexekirina mayînên li dijî kesan û bêkanîna tolhildanê. Her wiha pêwîstiya bi cihkirina alîkariyên mirovane di dema cengê de. Workshop ji hêla sê rahînên pispor ve duwarê yasayî û zagonî de hade pirêvebirin. Yek jiwan Caroline Nima, şêwermenda mijara zagonî. Yê duyemîn Anki Sauborg, rêvebera programa Amerîkî, Latînî û Herêma Kurdî. Yê siya Mihemed Balçî, rêveberê programa Rojhilata Navîn. Lê gorî hinçavdêrên Kurd, Gogelo dê Encûmena Niştîmaniya Kurd enekese, tu sûdê ji van civînan û vê workshopê bi taybetî bike, an dê wek civînên berê bê encam be.